Biryara Civata Nûnerên Emerîkî pitir ji trilyon dolaran ji bûdceya salê kêm dike. Alîkarî ji bo qurbaniyên erdheja li herêmên Kurdan li Îranê berdewam e. Û bo cara êkê ya xwendingeheke têkela kur û kiçan li Efrînê vedibe. Silav û hîviyên dema xweş digel Kurd Connection. لای منیشەوە سڵاو و بەخێر بێنەوە بۆ بەرنامەی کورد کۆنێکشن کە هەموو ڕۆژانێکی هەینی و سێشەموان لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێت. ئەنجومەنی نوێنەران بۆ یەکەمین جار لە ماوەی 30 ساڵی ڕابردوودا گۆڕانکارییەکی بەرچاویان لەسەر باجی نیشتیمانی پەسەند کرد، هەرچەندە دیموکراتەکان دژی ئەم گۆڕانکارییەی باجن کە لەلایەن کۆمارییەکانەوە پشتیوانی لێکرا و دەڵێن لە بەرژەوەندیی باجدەرە دەوڵەمەندەکاندایە. Civata Nûnerên Amerîka qanûneka giring ya çaksaziya bûdca niştîmanî bo cara yekê li demê sih salan pesend kir. Serokê Amerîka Donald Trump ji berî dengdanê digel nûnerên komarî kom bû û han dan piştgiriya bernivîsa qanûnê bikin. Civata Nûneran ewa komarî tê de bala dest bi 227 denga hember 205 denga bi erênî bo qanûna kêmkirina bûdcê li ser kompanî û malbatan bo sala 2018 dan. Pesendkirina qanûnê bi kêmkirina 1.5 trilyon dolarên bûdcê bi ser kompanî û karmendan serkeftineka mezin e bo komariyan. Serokê Civata Nûneran Paul Ryan dibêjit ev e biryareka mezin e. Getting 227 members to agree. Qayilkirina 227 endaman li ser yek tiştê girîng zehmet e. Di vî welatî de her ji sala 1986 de dubare qanûna bûdcê nehatiye nivîsîn. Ev e destkeftiyeke mezin e û ev e karekî pir jîr e. Tevaya endamên Demokrat digel 13 endamên komarî dijî pesendkirina bernivîsa qanûnê bûdcê bûn. Ew bawer dikin kêmkirina bûdcê pitir di xizmeta dewlemend de ye. Seroka kêmahiya Demokratan di civata nûneran de Nancy Pelosi dibêjit ev e şermezariye û xizmeta nifşên bêt naket. This tax scam won't create jobs. Ev şermezariya bûdcê ne derfetin karî peyda diket û ne buhayiya karkirinê dizêde ket. Ev e bi tenê bo pirkirina gencînin dewlemenda ye. Ev biryare dê trilyon dolaran wekû deyn êxte ser zarokin me. Erê ew çawa di wî deynî bidin? Ev e yekem serkeftina siyasiya Serok Donald Trump e li demê 10 mehên di serokatiya Amerîka de. Li gor vê qanûnê rêja bûdcê ji 35 sedê wê bête xwarê bo 20 sedê ku bandoreka baş wê li ser çîna navinciya welat biket. Cêgirê Serokê Amerîka di gotarekê de li bîreweriya 80 saliya peydabûna Tax Foundation got ev e yekem giringtirîn pêngava dîrokî ye. Ez dixwazim bêjim hewa ez xwe zor biçûk dibînim beramber van kesên jî hatî. Divê em pênasînê vî karî bikeyin. Bi taybet piştgîriya 227 endamên kongresî ev e pêngaveka dîrokiya yekem e di riya çaksaziyên bûdceya Amerîka de. Ev e rojeka geş e li Amerîka. Bill is passed. Pesendkirina civata nûneran dawiye bi pirsa reformên bûdcê nayînet. Ev biryare divê bo civata senatorên Amerîka bête hinartin û divê ew piştevaniyê lê bikin ji berî bigehte Koçka Spî bo îmza serokî. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Piştî xetabarkirina çend navdarên Hollywoodê bi heraskirina seksiya xaniman senatorekê navdarê Amerîkî Demokratê Minnesota Al Franken hat xetabarkirin bi heraskirina seksiya bêjereka bernameka radyoyê. Al Franken pênasîn kir ku wî li demê gerraka Rojhilata Navîn û seredana serbazên Amerîkî li sala 2006 li Efxanistanê wî zêde xwe nêzîkî xanim Leanne Tweeden kir û maç kir bêy razîbûna wê. Senator Al Franken daxwaza lêborînê ji wê xanimê kir û wê jî lêborîna wî pesend kir. Li heman dem kandîdekê komarî ji bo hilbijartinên hilbijartinên civata senatoran li Ostanê Alabama rastî aloziyan dibe ji ber heraskirina seksiya keçeka nûgeh. Li van heman çend xanimên Emrîkî ji bêdengiya xwe derdikevin û çîrokên dest lêdanên nekêr hatiyên mêrên xwedî desthilat vedigêrin. هاووڵاتییەکی ئەمریکی دانیشتووی نۆرت کارۆلاینا بەوە تاوانبار کراوە کە ئەندامی ڕێکخراوێکی چەکداری تیرۆرستییە. ئەندرۆ براونسن ئێستا لە زیندانی تورکیایە، حکومەت بەوە تاوانباری کردووە کە پەیوەندی هەیە بە فەتحوڵا گولێنی بنکە لە ئەمریکاوە. Andrew Brunson keşeyek Amerîkî li dêrek li bajarê Îzmîrê li Tirkiye kar dikir û piştî darbeya leşkerî ya 2016 ê hat binçavkirin û wî ji bo pêwendiyên bi rêxistina Fethullah Gulen her wiha ji bo darbeya leşkerî ya li Tirkiye tawanbar dikin. Binçavkirina Brunson bûye sedema acizbûna aliyê Amerîka û hem Serokê Amerîka Trump hem jî Wezîrê Derveyê Amerîka ev yek çendîn caran anîn ser ziman û daxwaza azadkirina wî kirin. Rawejkara cibecihkara Navenda Amerîkî ya Yasa û Dadmendiyê vê yekê gelek giring dibîne. Serokê Amerîka rasterast daxwaza wî ji endama NATOyê Tirkiyê kiriye û min bawer e ev yek wê bandoreka erênî bîne holê û em benda encamin baş in. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di press konferansek de bal kêşand li ser daxwaza Amerîka û dibêje hûn ji Fethullah Gulen bidin me. Ondan sonra bizden kalkıyorlar. Niha radibin û dibêjin ka wî keşî bidin me, keşeyekî din li welatê we heye. Ger hûn keşeyê me bidin me, em ê keşeyê we bidin we. Kombûneke taybet li Kongreya Amerîka ji bo Andrew Brunson hat pêkanîn û alîkarê Wezareta Derve ya bo Karûbarên Ewropa û Awrasya Jonathan Cohen jî amade bû. Andrew Brunson, a US citizen. Hemwelatiyê Amerîka Qeşe Andrew Brunson ji meha dehê 2016 ve di girtîgehên Tirkiyê de ye. Amerîka di asteka gelek bilind daxwaza azadkirina wî daye. Serok Trump, Cigirê Serok Pence û Wezîrê Derve Tillerson çendîn caran ev daxwaze ji Tirkiyeyê kirine. Her wiha keça Andrew Brunson jî di kombûnê de amade bû û xemgîniya xwe anî ser ziman. And I know the charges against him are absurd. Ev tiştên babê min bo tên tawanbarkirin ne rast e. Wî 24 salan wekî qeşeyekê kar kiriye. Hemû tiştên di jiyana wî de derbarê baweriya wî de ne. Berî çendîn meha ez zewicîm lê bavê min amade nebû. Ev yek ez gelek xemgîn kirim. Piştî salekê min ew dît, gelek xeyalşikestî bû û 25 kîloyan kêm kiribû. Piştî kombûnê keça Andrew Brunson di hevpeyvînek li Dengê Amerîka re tawanên di derbarê bavê xwe de red kir. No, he is. Ew 100% bêsûc e. Ew tevlî siyasetê nebûye, bi tenê wî qeşayetiya xwe dikir. Tirkiye wekî mala wî bû, ew 24 salan pitir li Tirkiyeyê dijît. Niha gelek bêhêvî ye û têk çûye. Daxwaza malbata Andrew Brunson ew e ku bê azadkirin û di destpêka sala bê de li gel malbata xwe re biborîne. Lê belê aliyê Tirkiye gelek daxwaz û hêviyên malbata Andrew Brunson dûr e. Aram Acar, Dengê Amerîka. Hêzên Iraqê serketine gidî di şerê dijî Komela Dewleta Îslamî DAIŞ de bi dest xist û asêgeha dawî ya DAIŞ li Iraqê rawa û deverên dor û berên wê paqij kirin. Ji roja Şemiyê were hêzên Iraqê şerê DAIŞ dikin li neh gundên nêzîkî Rawa. Li roja Sêşemê jî leşkerê Iraqê ket Rawa sed kîlometran nêzîkî sinorê Sûriya. Li sala 2014 milîtanên milîtanan ew bajêr girtibû. Komandarekê leşkerê Iraqê dibêje wan rêk li milîtanan girtiya. Operasyona Rawa li 26 î meha borî dest pê kiribû ji bo derxistina DAIŞ ji asêgeha wan ya dawî li Iraqê. زۆربەی ڕزگاربووانی بوومەلەرزەکەی ئێران هێشتا چاوەڕوانی کۆمەکە مرۆیەکان دەکەن، لە کاتێکدا کاربەدەستان و خۆبەخشەکانیش دەڵێن کۆمەکێکی زۆر لەلایەن هاووڵاتیان لە سەرانسەری ئێرانەوە کراوە، بەڵام خۆبەخشەکان لە ناوچەکە لە ناوچە جۆراوجۆرەکانەوە دەڵێن بێسەروبەرییەک هەیە لە دابەشکردنی کۆمەکەکاندا. هاوکاریکردن و بەخشینەکان بەردەوامن بۆ سەرپێڵی زەهاو و ناوچەکانی دەوروبەری کە بەهۆی بوومەلەرزەکەی شەوی یەکشەممەوە زیانێکی زۆریان لێکەوتووە. کەرەستەکانی فریاکەوتن بە بارهەڵگر ڕەوانەی ناوچەکە دەکرێت و زۆر کەسیش لە سەرانسەری ئێرانەوە بە ئۆتۆمبێلی خۆی هاوکارییەکانی وەکو خۆراک و کەرەستەی تایبەت دەگەیەنێتە ڕزگاربووان. بەڵام خۆبەخشەکانی کە لەوێ کار دەکەن دەڵێن تا ئەندازەیەک بێسەروبەری لە دابەشکردنی شتەکاندا دروست بووە. ماشین هایەکیان هێناوە وەکو ماشین سەنگینەکان کە پڕە لە بار و وەسایل و شتومەک لەسەر جادە ئەسلیەکانە و لەسەر شارەکان لە جادە ئەسڵی شارەکاندا بڵاوی ئەکەنەوە بە نەوع شێوەی بڵاوکردنەوەکەی اشتباە بە نەزەر من ئەو وەسایلانە کە هەتانە بیەن بە دەست ئەنجومەنەکان کەمپەکان. کەمپەینە مەدەنیەکان کە خۆیان ڕێکیان خستووە کەمپەینە خەڵکیەکان ئەوان بە نەزارەتی خۆتانەوە تەقسیمی کەن و تۆزیعی کەن بە ناو ئاوایەکان و خەڵکی شارەکان. کاربەدەستان دەڵێن لە کاتێکدا کە کەرەستەکان گەیشتوون، ئەو کەسانەی کە زیانیان لێنەکەوتووە بە پەلە چووبوون بۆ وەرگرتنی شتومەکەکان پاشان پۆلیس بڵاوکرایەوە بۆ پاراستنی دابەشکردنی کەرەستەکان بۆ ئەوەی بگات بە خەڵکە لێقەوماوەکە. من نازانم چۆن سوپاسی خەڵکی ئێران بکەم، کاتێ دەڕوانمە ئەم بەخشینانە فرمێسک لە چاوەکانم دێن. ئەوان یارمەتییەکی زۆرمان دەدەن. من سوپاسی هاوڵاتیانی ئێرانی دەکەم. بەهۆی ئەو بومەلەرزەیی کە هێزەکەی 7.3 بوو لەسەر پێوانەی ڕێختەر کاربەدەستان دەڵێن زیاتر لە 530 کەس گیانیان لەدەستداوە، هەرچەندە خۆبەخشەکانی ناوچەکە بە دەنگی ئەمریکایان ڕاگەیاندووە ئەو ئامارە تەنها ئەوانەن کە بە فەرمی لەسەر پێڵی زەهاو تۆمارکراون، ژمارەی قوربانیەکان زۆر لەوە زیاترە و ژمارەیەکی لە ئەندازە بەدەریش برینداربوون. لە ماوەی 72 کاتژمێری ڕابردوو نێزیکەی 8000 بریندار هاتوونەتە ئەم نەخۆشخانەیە و چارەسەری بۆ نێزیکەی 4000یان کراوە. ئەو نەخۆشانەی کە بە سەرپێیی دەرمان کراون هەموویان چارەسەریان لێرە وەرگرتووە و ئەوانەش چارەسەریان لێرە نەبووە بە ڕێگای هەلیکۆپتەر یان ئامبۆلانس گواستراونەتەوە بۆ نەخۆشخانەکانی شارەکانی تر. ئەو نەخۆشخانەیەی کە لەسەر پێڵی زەهاو دروست کرابوو بەهۆی بومەلەرزەکەوە ڕووخاوە و ئێستا مانگی سووری ئێرانی نەخۆشخانەیەکی گەڕۆکی لەو شارە کوردنشینە دامەزراندووە بۆ چارەسەرکردنی بریندارەکانی بومەلەرزەکە. Rewşa piştî referandûma Herêma Kurdistana Iraqê naverokê hevpeyvîneka taybet a peyamêrê Dengê Amerîka Ehmed Zêbarî ye digel Serokê Perlemanê Herêmê Lê pêşiyê Doktor Yûsif Mihemed dibêje ka eger piştevaniya Amerîka ji hikûmetê re piştî wergirtina desthilatên Serokê Herêmê dê alîkariya çareserkirina pirsên herêmê bike yan na. پەیوەندیدارە بە وتوێژی نێوان حزبە سیاسییەکان کە ئایا بەرمەبنای ئەو بەیانی وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکاش کە داوای قۆناغێکی ئینتقالی کردووە ئایا هەر هەمان ئەم حکوومەتە بە بەرنامەیەکی ئینتقالییەوە بەردەوامە بێ یان گۆڕانکاری لە حکوومەتیشا ئەکرێ ئەوە پەیوەندیدارە بە وتوێژی نێوان حزبە سیاسییەکانەوە و دۆستەکانیشمان ئەتوانن لەمەیا هاوکار بن هەرچەندە بەڕاستی ئەبێ ئەوە باس بکەین کە ئەم حکوومەتەش بەم پێکهاتەیەی ئێستایەوە بەشێک بووە لەو کێشانەی کە لە ڕابردووە هەبووە بە تایبەتی لە بواری ئابووری، لە بواری لە بواری نەبوونی شەفافیەتی دارایی و ئەوانە، بەڵام چانسێک هەیە کە ئەگەر ڕێککەوتن لەو بوارەیە کرا لە ژێر چاودێرییەکی توندی پەڕڵەمان بتوانرێ ئەو گۆڕانکاریانەی کە پێویستە لە هەرێمی کوردستان لە لە ژێر سەقفی هەر حکوومەتێک هەبێت بهێنرێتە کایەوە. دەمەوێ ڕای بەڕێزتان بزانم لەسەر ئەو دانوستانەی نێوان هەرێمی کوردستان و بەغدا. پێش ئەنجامدانی ڕێفراندۆم پێگەی هەرێمی کوردستان زۆر بەهێزتر بوو لە ئێستا و ئەگەر ئەو کاتە دانوستان لەگەڵ بەغدایە بکرایە ئێمە نەک هەر ئەوەی کە هەمان بوو لە دەستمان نەئەدا بەڵکو ڕەنگە شتی زیاتریشمان بەدەست بهێنایە بە تایبەتی لە دوای ناردنی پڕۆژەنامەکەی بەڕێز ڕێکس تلەرسن وەزیری دەرەوەی ئەمریکا و نامەی وەزیری دەرەوەی بەریتانیا بۆریس جۆنسن بۆ هەرێمی کوردستان سەبارەت بە ئەو گەرەنتی و زەمانانەی کە هەیە بۆ گفتوگۆ لەگەڵ بەغدا. ئێستا هەرێمی کوردستان لە پێگەیەکی لاوازە لە دوای ئەو ڕووداوانەی کە لە دوای ڕیفراندۆم و لە دوای شانزەی دەوە ڕوویان دا. بۆچوونی بەڕێزت چییە لەسەر هەڵویستەکانی حەیدەر عەبادی سەرۆکوەزیرانی عێراق بەرامبەر گەلی کورد؟ پێم وایە هەڵوێستەکانی ئێستای حەیدەر عەبادی پێویستە کات هەڵوێستەی لەسەر بکرێ. بەڕێز حەیدەر عەبادی ڕەنگە خۆی بە سەرکەوتوو لە شەڕ ئەزانێ بۆیە بەو شێوەیە هەڵوێست وەرەگرێ. بەڵام پێویستە کات بەڕێز حەیدەر عەبادی بزانێ کە سەرکەوتن لە ئاشتی زۆر زۆر قورسترە وەک لە سەرکەوتن لە شەڕ. ڕەنگە لە شەڕ ببەیتەوە بەڵام نەتوانی ئاشتی ببەیتەوە. من و بەڕێز حەیدەر عەبادی و بەشێکی زۆر لە هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان هاوڕاین. لەوەی کە لە هەرێمی کوردستان گەندەڵییە هەروەک چۆن لە عێراقیش گەندەڵی هەیە، لەوەچێ لە بەشێک لە دەسەڵاتدارانی هەرێمی کوردستان تێوەگلابن لە گەندەڵییەوە، بەڵام نابێت باجی ئەم گەندەڵیەی کە لە هەرێمی کوردستان هەیە، ئەو کێشە و کەموکورتیانەی کە لە هەرێمی کوردستان هەیە هاوڵاتیانی سیڤیل و هاوڵاتیانی ئاسایی باجەکەی بەن. تێڕوانینت چیە لەسەر ڕادەستکردنی دەسەڵاتەکانی سەرۆکی هەرێمی کوردستان کە ئامادەنەبوو ماوەکەشی بۆ درێژ بکرێتەوە، ئایا پێت وانییە کە لە ئێستادا زیان بە پرۆسەی حوکمڕانی هەرێمی کوردستان دەگەیەنێتن بۆشایی سەرۆکایەتی هەرێم کە دروست بووە؟ پێم وایە کاک مەسعود کارێکی باشی کرد. کە وازی هێنا و خۆزگە زووتر ئەم کارە بکرایە و پێم وایە گەر زووتر ئەم کارە بکرایە ڕەنگە بەشێک لە کێشەکانی هەرێمی کوردستان بەو ئاقارە ناگەیشت. نەک لەبەرئەوەی خوانەخواستە کاک مەسعود هۆکاری کێشەکان بێ، بەڵکو من پێم وایە ئاڵوگۆڕی ئاشتیانەی دەسەڵات، بنیاتنانی دیموکراسی بە شێوازە دروستەکەی ئەبێتە هۆی بەهێزبوون. باسی ئەوە دەکرا کە نابێت دکتۆر یوسف لە سەرۆکایەتی پەرلەمان بمێنێتن، بەڵام ئێستا داوا لێدەکەن کە بگەڕێیتەوە، بۆچی ناگەرێیتەوە بۆ هەولێر و دەست بەکاربیتەوە وەک جاران؟ لە ڕاستیا دڵنیا نیم تا ئێستا کە پەڕلەمانی کوردستان بە تەواوەتی ئەتوانێ لە بە بێ بوونی هیچ کاریگەرییەک لە دەرەوەی خۆی کارەکانی ئەنجام با. بۆیە تا ئێستا نەگەڕاومەتەوە بۆ پەڕلەمانی کوردستان. شێوازی کاراکردنەوەکەی دوور بوو لە ڕۆحی کارکردنی پەڕلەمانی کوردستان پێش پەکخستنی لە دوانزەی ئۆکتۆبەری 2015 بە تایبەتی کە کاراکردنەوەکەی بۆ تێپەڕاندنی مەسەلەی ڕیفراندۆم بوو لە پەڕلەمانی کوردستان لە کاتێکا پرسی ڕیفراندۆم لە دەرەوەی پەڕلەمان بڕیاری لەسەر درابوو. ئەو دار و پەردووە ڕزیوە و هۆکاری شکستەکانی ئێمەیە و بە دڵنیاییەوە توانای بەرگەگرتنی بۆ داهاتوو نییە و تا ئەگەر تا زوو شێوازێکی تری حوکمڕانی بنیات نەنێین شکست لە دوای شکست بەسەر گەلی کوردستانا دێت. پێشتر هیچ زانیاریەکت هەبوو کە ئەگەر ڕیفراندۆم کرا کێشە و نەهامەتی زۆر بەڕۆکی هەرێمی کوردستان دەگرێت؟ بەڵێ، هەم وەکو کەسێکی ئەکادیمی، هەم وەکو کەسێکی سیاسی لە هەرێمی کوردستان، ئەمانزانی بەم دەرەنجامانە ئەگەین، بۆیە پێداگریمان لەسەر ئەوە کرد کە پێویست دەکات ئەم مەوزوعە موناقەشەی لەسەر بکرێ، سەرجەم ڕەهەندەکانی لە ڕووی سیاسی، لە ڕووی ئابووری، لە ڕووی ئەمنی و سەربازییەوە لێک بدرێتەوە و لە کاتی گونجاوا ئەنجام بدرێت. ئەی ڕای بەڕێزت لەسەر ئەو کاربەدەستە باڵانەی بزوتنەوەی گۆڕان چیە ئەوانەی کە دەنگیان بە ڕیفراندوم دا، دەنگیان بە بەڵێ دا و دەنگدەرانی خۆشیان سەرپشک کرد لە دەنگدان؟ زانی ئەوە من ئێستا وەکو سەرۆکی پەڕلەمان نە ڕەخنە لەوانە ئەگرم کە بە بەڵێ دەنگیان یاوە، نە ڕەخنە لەوانە ئەگرم کە بە نەخێر دەنگیان یاوە، ئەوانە هەر یەکە و مومارەسەی ڕای خۆیانیان کردووە. ڕەخنە لەوانەیە کە ئەم پرۆسەیەیان بەڕێخست لە هەرێمی کوردستان بەبێ ڕەچاوکردنی دەرەنجامەکانی و بەم دۆخەی ئێستای هەرێمی کوردستان گەیشت. رووسیا بریارەکە جڤاتا ئەولەهیا نەتەوەی یەکگرتووی ڤیتۆ کرد ji bo berfirehkirina lêkolînê li ser bikarînana çekên kîmyawî li Sûriyê. Çend demijmêran piştî vîtokirina biryarê bi piştevaniya Amerîka, Civata Ewlehiyê biryareke bi piştevaniya Rûsya jî red kir. Pêşniyaza Rûsî razîbûna neh dengên civatê bi dest nexist. Nwênera Amerîkî li Netewên Êkgirtî got, Rûsya mîkanîzma lêkolînê ji nav bir ku tevaya civata civatê piştevanî lê dikir. Da wê got jî DAIŞ û rijêma Esed êdî ne di xema agahdariya de ne ji ber bikarînana çekên kîmyayî. Lêkolerên Netewên Êkgirtî leşkerê Sûrî xetabar kiriye bi bikarînana gaza jehrî. Hikûmeta Sûrî dibêje terorîstan ew êrîş kiribû lê lêvekol dibêjin terorîst û serhildayanan şiyana çekdarî ji bo bikarînana wê gaza jehrî nînin. نێوەندی هارمان ماڵی نزیکەی 500 منداڵە کە زۆربەیان ئێزیدین و دایک و باوکیان لە شەڕی داعشدا کوژراوە. سەرۆکی ئەم نێوەندە داوای هاوکاری لە کۆمەڵگای نێونەتەوەیی دەکات بۆ ئەوەی ئەو منداڵانە لەبیر نەکرێن. Senterê Herman ku dikevîte bakurê rojhilatê deşta Mosil niha zêdetir ji 500 êtîmên karesata Şengalê li evî senterî hatîne tomarkirin. Hinek ji wan dayik yan bab hatiye kuştin yan bêserûşînkirin û hinek dayik û babên wan nemayne yan ku hatîne kuştin bi destên çekdarên DAIŞ. Ev zaroye li bin çavdêriya şarazayên perwerda zarokan dihêne bixwedankirin. Di senterê Herman de çendîn jor hene ku beşekê ewan jora êtîman di gel dayikên xwe jiyanê lê diborînin. Ev ca li layekî xolên fêrkirina bîzey bo dayikên wan dihêne vekirin û ji layekê dî ve xolên werzişî û çendîn çalakiyên girêdayî bi xweşkirina rewşa zaroyan ve bo ewan êtîman dihêne vekirin. Ev pênc ziman in. Em tên dewra bîzê. Bîse biliya misadekê bikin em kuçkê xwe bieyşîn. Û em xwe pêş bîra dikin. Ne zilamek ew ne tiştek haka êkî yanî. Me wadek tiştek da me, çi şixul bê em çi wî şixulî dikin. Me gelê zehmet dîte, zehmeteka mezin min dîte xwe ez bêjim heta min nefsî diva min çêbû, ez teabî piştî me baz da no wîlada bê bû, diva min re bû. Kurekî me bû, bavê wan DAIŞ bê û xwedê bi sê sal in tiştê xweş min ji xwe re dîtî, mirtah bûn hemû zalim çêbûn. Me di vê derê diye. Ez wisa radibim serdokan radikim pirç û macûnî wan tînim dinanê wan ez dibim dinanê wan şo tên ta ez taştê didime wan ez serê wan iş dikinim ez ê dibedilînim û çine rewdê piştî ji rewdê tênim cilkê wan dibedilînin û çinî nîvroj dixwin û leba dikin û dersê dibin û. Berpirsê Senterê Herman dixwazî ji layenên peywendîdar û rêkxirawên nîvdewletî ku xwe li êtîmên Şengalê bikene xudan, ji ber ku di rewşeke gelek xirab de dijîn. Li vê bînayetê û vê ev xaric û em dema êtîma dikin demeke gelek geleke zeîfe bo me têt. Ez daxwaz dikim ji hikûmeta herêmê, ez daxwaz dikim ji hemû munezemata, ez daxwaz dikim ji hemû rêkxirawa ê civakî ê Werin dema vê munezemê bikin, destê xwe bigine destê vê munezemê de bo dema van êtîma û ev êtîme jî ê karaseta Şingalê. Di karesata Şengalê de bi hezaran zaroyên êzdiyan bûne êtîm û niha çend êtîmxanek hene ku jimareka kêm ya êtîman vehewandiye. Ev çende radigehînît ku wek pêdivî harîkariya Êtîmên karesata Şengalê nehatiye kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. Û bi alîkariya saziya Roj Hêzên Sûriyaya Demokrat jimareka gundên dorûberên Reqqa ji mîna paqij kirine lê dibêjin alav û kerestên pêşketî ji wan re pê tivîne ji bo silametiya medeniyan. Tevî ku çekdarên DAIŞ'ê ji herêmê derketin lê hîn alavên wan e mirinê mane. Li bajar û gundewarên Reqayê bi hezaran mayîn hatin çandin ji aliyê DAIŞ'ê ve û ew mayîn dibin sedema mirina gelek sivîl yên ku vedigerin malên xwe. Hêzên Sûriya Demokratîk dest bi rakirina mayînan kir. Her wiha gelek saziyên rakirina mayînan jî wekî Saziya Roj bûn alîkar. Û ji bo em zanibin ku paqijkirina herêma Reqayê gihîşt kîjan astî, me berê xwe da gundê Hîşa ê ku li bakurî Reqayê dikeve. Û endamên Saziya Roj ji Dengê Emêrîka re axifîn. Îro ro em li bakurê Reqa kar dikin li gundê Hîşa. Teman heqlek girêdayî medexa a Tisfî a avê yê. Qederek mayîn me re hiştiye. Dirêjbûna vî heqlî jî sê kîlometr û 700 metro yê. Teqrîbîyen dor 900 mayînî tê de yê. Me heta niha dor 300 mayînî jê re hiştiye. Karê me wek rêxistina roj berdewam e di bakurê Reqa de. Me gelek gund paqij kirin, gelek medrese ne, gelek hiqûlê zîraî ne, mehetatê avê ne, jiyana insan li ser disekine, ewana hanê bi şeklekî acil me paqij kiriye. Hindirê Reqayê jî me kar kir, me seken şebabî paqij kir, gelek malê sivîl me paqij kirin. Herêma ku niha tê paqijkirin berî salekê hat rizgarkirin. Lê ji ber hejmara mayînan a pir û ferahbûna herêmê ta niha bi temamî ji mayînan nehatiye paqijkirin. Lê li gorî endamên Saziya Roj ku sedema sereke ya lawazbûna karê wan ew e ku alav û teknîkên pêşketî li ber destê wan tune ne. Ji ber wê jî gelek caran ew mayînan nabînin ji ber ku beşek ji mayînan alavên taybet jê re gerek in. Yanî di bakurê re di Reqa de yanî ekter şê em dibînin ê lêzer in. Yanî em pir zehmetiyê tê dibînin. Hom ê tizbî jî yanî xuya nakin ji me. Yanî cîhaz jî zû keşif nake. Hom yanî çava jî Carna me ro nabîne. Yanî muedat ji me re lazim in em em pê kar bikin heta em derbasî Iraq bin xweşkî em pê kar bikin. Hêjaye gotinê ku hejmarek ne hindik ji şervanên Hêza Sûriya Demokratîk her wiha sivîl jî bi mayînên DAIŞ'ê jiyana xwe ji dest dan û hîn ew mayîn dibin astengî li pêşiya sivîlan ku vegerin cîh û warê xwe. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Gundewarên Bakurî Reqayê. لەسەر بنەمای سیستەمی پەروەردەی سووریا کچان و کوڕان لە قۆناغەکانی ناوەندی و دواناوەندیدا بە جودا دەخوێنن، بەڵام لە عەفرین بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر ئێستا خوێندنگایەکی تێکەڵ بەڕێوەدەبات. Ezmûneke perwerdeyê ya nû li dibistanên Efrînê îsal tê pêkanîn ku keç û law bi awayekî têkel ango tevlihev li dibistanan fêr dibin. Li gor sîstema perwerdeyê ya berê ku li hemû Sûriyê dihate pêkanîn, keç ji lawan di qonaxên navîn û amadayî de dihatin cudakirin. Îsal tiştê xweş yanî salê yekem e ino xwendekarê me xort û keç me xwest li tev hev xwendinê xwe û perwerdê xwe û zanistê xwe bigirin. Yanî me xwest bina wê zihniyetî ino xort divê bi tenê bin cuda bin keç cuda bin ev zihniyeta re bê her du bi hev re bixwînin her du cins bi hev re bixwînin her du hevdu qebûl bikin her du bi hev re bi alîkar bin. Mamoste û rêveberên dibistanan vê gavê girîng dibînin ku tevî hin astengî û pirsgirêkan lê perwerdeya tevlihev bi serkeftî derbas dibe û xwendekarên nêr û mê bi yeksanî fêrbûna xwe bi hev re dibînin. Ên ev jî hêşt disiplînek cem xwendekaran çi bibe, îndîbatek çi bibe, nîzamek çi bibe. Wek ku dîtî jî tu pirsgirêk tune ne, li gel hev bi hev re dirîzin, bi hev re xwendinê xwe berdewam dikin, perwerde dibin. Aliyekî din jî mamoste jî li wek hevala li rex wan e, pirsgirêkên wan parve dikin, çareser dikin, ta astengî tune ne. Derbara nirîn û helwesta malbatên xwendekaran û qebûlkirina civakê de, mamoste tînin ziman ku têkiliya xwendekaran ji her du zeyendan baş e û ne tenê malbatên Kurd lê yên Ereb jî sîstemê qebûl dikin. Encamê xwe baş e leeno bi hev re yanî mektebê seretayî bi hev re ne ê navîn bi hev re ne ême wek ême wek Kurd yanî di şara bi hev re ne meselen li dawetê me li miriyê me tim bi hev re ne yanî ne xit wek xerîb e ji me re me yanî tirsek me hebî ino id ereb di Efrînê de qebîl nekin ema ew em se dikin belkî hûn ketin jî rafid ereba jî Keç û xort li kêlek hevdu jî rû dinin û îltîzam jî dibin, dersa jî hazir dibin. Ji sê salan û vir ve gelek gav û guhertin di sîstem û şêwaza perwerdeyê li kantona Efrînê çêbûne ku piştî guhertina karsên xwendinê û fêrbûna bi zimanê kurdî êdî keç û xort bi hevdu re di hemû qonaxên dibistanê de derbasî refên xwendinê dibin ku berê ji hev cihê bûbûn. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Hûn dikarin babetên vê bernameyê de hatin weşandin û dirêjahiya hevpeyvîna digel Serokê Perlemanê Herêma Kurdistanê di malperên Dengê Amerîka de yan Dengî Amerîka de û her wesa li ser Facebookê Dengê Amerîka temaşe bikin. Ta ew katiş her şad û bextewar bin. Xuda hafiz.